Bedena min akiye, Medyabal. Bi hezaran salane bedena jinan ne tenê wek pêkateyeke biyolojîk di heman demê de wek qadeke civakî, çandî û polîtîk jî hatiye dîtin. Lê di vê dîtinê de mafê serekê ku teşe dide bedena jinan hişmendiya mêrperest e. Bi sedan salane biryara ku dêjin çawa hîs bike, çawa tevî bigere û çawa teşe bide bedena xwe ji aliyê mêran ve tê diyar kirin. Ev teşedayîn carna dibin navê olê de, carna dibin navê arezuya mêran de yan ji hişmendiya serdest a demê de pêk tê û ji aliyê heman hişmendiyê ve tê meşrû kirin. Hin mînakên vê hişmendiyê ku li Çîn, Myanmar, Afrika û gelemperiya cîhanê dertên pêşberî me vê rastiyê radixin ber çavan. Her çi qas ev pêkanîn li deverên cuda û rêbazên cuda li ser jinan pêk hatibin jî, xala divan pêkanînan de ya hevpar bin pêkirina mafê biryargirtinê ya jinan e. Xweşikbûn an îşkenceya sistematik. Ji sed sala dehemîn heta destpêka sed sala bîstemîn li Çînê ji bo jin bibin xwedî statûyeke baş û zêdetir wek jin bên dîtin, ji zarokatiyê ve li gor hişmendiya mêrperest teşe didin bedena xwe. Di sed sala dehemîn de, di hukûmraniya xanedaniya Tang de, bi pêşengtiya împaratorlûyê duyemîn, fikra piyên jineke çi qas biçûk be navê piyên lotus lê tê kirin, ew qas xweşik û erotîk belav dibe. Ev nêrîna ku dibin serwêriya mêrperest de pêş dikeve, jinan neçarê vê pêkanînê dike. Bi destxistina piyên lotus bi êşeke mezin pêk tê. Ji bo piyên jinekê vê teşeyî bigire, hê di temenê piçûk de piyên wê bi qumaşê hevrîşîmî tê girêdan. Bi demê re ji bilê tîliya mezin hemû tîliyên piyê wê û peniya wê ji forma xwe dertên û êdî tu pêkanîna wan namînin. Ji ber ku pî forma xwe winda dike, li gor girêdana bi qumaşê hevrîşîmî teşe digire. Di vê pêkanînê de êdî piyên jinan teşeya xwe ya şeklî winda dike. Jinên ku bi vê şêwazê teşe didin piyên xwe herîkêm du salan nikarin bê êş bimeşin û di berdewamiya jiyana xwe de jî vê êşê dikişînin. Lê tevî êşa ku jin hem ji aliyê fîzîkî ve hem jî ji aliyê derûnî ve dikişînin nayîne dîtin û mahkemeyên girêdayê xanedaniya Tang vê rêbazê bi qanûnekê dikin jiyana hemû jinan. Kontrolkirina bi êş. Yek ji rêbaza ku jinan dikebin desthilatdariya mêran jî sinnetkirina jinan e. Di vê pêkanînê de mêr kontrola têkiliya zayendî ji destê jinan digirin û dikin bin tehekkuma xwe. Di vê rêbaza ku dibin navê ol an ji kevneşopiyê de pêk tê de mêr qaş û hewl didin jina paqij ava bikin. Di vê pêkanînê de vajînaya jinan tê jêkirin, an jî hin caran tê dirûtin û bedena jinan tê seqetkirin. Sinetkirina jinan li Afrika, Asya û Rojhilata navîn zêdetir bê dîtin jî penaberên ku diçin Ewropayê vê rêbazê bi xwe re dibin wir jî. Li gor daneyên neteweyên Yekbûyî ji her 20 zarokên keç yek bi xetereya pêkanîna sinetê re rûbirû ye. Ev jî tê wateya ku nêzî 4.4 milyon zarok niha dibin xetereya seqetbûna genîtal de ne. Mixabin her çi qas ji bo bidawîkirina vê rêbazê çalakî werin li darxistin û şeşê sibatê wek roja li dijî sinnetî hatibe diyarkirin jî ev xetereya li ser jinan hêjî didome. Xweşikbûne yan zincîr. Jinên kabîleya Karen a ku li Myanmarê dijî ji bo xweşikbûnê ji zarokatiya xwe ve xelekeke dikin stûyê xwe. Xelekên ku jin dikin stûyê xwe her sal tên zêdekirin. Bi demê re ji ber ku sermilên jinan tên aliyê xwar de wek ku stûyê wan dirêj bûye xuya dikin. Li gor vê kabîleyê stûyê kîjan jinê dirêjtir be ew xweşiktir e. Lê wek ku me got a dirêj dibe stû nîne. Tenê ji ber ku sermil ji têşeya xwe ya resen dertê stû dirêj xuya dike. Jinên ku van xelekan dikin stûyê xwe hem di dema razanê de zehmetiyan dikişînin hem jî her ku diçe têkiliya ku bedena xwe re datînin kêm dibe. Ev jî rê li ber biyanîbûna ji bedenê ve dike. Deşedayîna bedena jinan. Ji destpêka dîroka serdestiya mêran heta niha wek ku me di mînakên jor de jî got bedena jinan her tim hatiye jêkirin, qulkirin, şikandin, girêdan û dirêjkirin. Lê di tu pêkanînan de jî îradeya jinan an jî hîs û derûniya jinan nehatiye fikrîn. Her çi qas ev rêbazên ku me li jor got hin jî ji holê re nebûne. An jî ji bo dawîkirina wan xebat bên meşandin jî ev zexta ku bi rêya bedena me li ser me tê ferskirin hêjî didome. Erê îro piyên me yên lotus tunene. Sinetkirina jinan li gelek ciyan hatiye qedexekirin. Xelekên di stûyê jinan de bûne sembolên turizmê. Lê em her yek ji xwe pirs bikin, gelo em ji aliyê bedenî û ruhî ve azadin? Bêguman dê bersiva me her yekê nabe. Îro jî dema em lê dinêrin bi filtreyên medyaya dijîtal, ameliyetên estetîkê, normên şeklê bedenê bedena jinan dikin xizmeta arezûyên mêran.
Ev tiştên ku hatin jimartin di hin aliyan de wek pêkanînên dilxwaz bên pênasekirin jî di esasê xwe de her yek jê encama hişmendiya serdest an hişmendiya mêrperest e. Judith Butler ji bo pênasekirina vê rewşê wiha dibêje bedena me berhema çîrokeke civakî ye. Yani tişta ku jinan pênase dike hebûna jinan nîne. Çavên serdestan an nêrîna hişmendiya mêrperest e. Ji ber vê yekê ku Butler dibêje zayenda civakî tenê biyolojîk nîne. Avakirineke çandî ye. Bedena jinan jî di vê avakirinê de qurbana herî berbiçave. Sala malbatê. Dema em ji duhtên îro dibînin ku li gelek welatan desthilatdarî hewl didin bi fermanan an ku bi qanûna dîsa li gor xwe têşe bidin beden û jiyana jinan. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan di vê çarçoveyê de bi salanê bang li jinan dike ku herîkêm sê zarokan bînin dinê. Dîsa îsal wek sala malbatê diyar kir. Tu ferqa bangên ku ji aliyê serokkomarekî ve tên kirin û pêkanînên ku bi sedan salan li jinan hatine fers kirin tune ye. Ji ber ku hemû bangên ku tên kirin bi heman armancê tên kirin, yanî ji bo bindestkirina jinan tên kirin. Dîsa hişmendiya ku jinan neçarê çarşefên reş û navmalan dikin jî xwedî heman bingehîne. Rêya çareseriyê. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ji bo vê pergala ku jinan tenê wek amûreke arezû û zêdebûna zuriyetê dibîne red dike û wiha dibêje. Vê pergalê zû de ye ku şansê xwe yê guherînê winda kiriye ya pêwîst şoreşa jinan a ku li hemû qadan pêk were ye. Çawa ku kolebûna jinan kolebûna herî kur be şoreşa jinan jî divê bibe şoreşa herî kur a azadî û wekeviyê. Pêwîstî bi guherînan heye. Şoreşa jinan divê 24 saetan li dijî hişmendiya tecawîzkar tê bigoşe. Rêberê Gelê Kurd bi nêrînên xwe li dijî hemû hişmendiyên ku meljor û anî ziman dertê û ji bo çareserkirina pirsgirêkê wiha dibêje. Hêza jiyanê ya bi jinan re divê newekî girêdayê têgihiştina xwedî derketina zarokan û têrkirina arûzeya zayendî were dîtin. Lê wekî girêdana herî kur a dostaniyê, hevaltiyê û civakê, parvekirina wekev û azad, hilberîna bedewî, wefadarî, aştî û esaletê de were dîtin. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan rêya çareseriyê bi salanê de ye pêşiya jinan û jinan jî bi kedeke mezin di vê rêyê de destkeftiyên mezin bi dest xistine. Êdî jin dizanin ku bi şermên li wan hatine barkirin jiyan nameşe. Ji ber vê yekê ye ku jin bi bedena xwe re dêrûniya xwe jî nû dikin. Jin bi dilrahetî pirsa bedena min a kê ye, bi bersiva bedena min tenê ya min e dibersivînin.